13 sala karaciğer nakli, karaciğer hastalığıydım buraya. Ez çim doktora, doktor ji me dibêjin gere îlehî gere te neqil bî. Û ji bo neqilê jî mal îmkanê min tune ne. Îsal du sala tam etkî daye min ku ji wê rojî denge xeybî min re çêbû ez çûm xestê. Ji min re got tu çareyê tune gere tu farî neqil bî. Hara ji xwe bibîne were tu hewalê Îstanbulê kim were lê neqil be. Di destê min de hîç tişkî tune. Ne ez karim bim ne ez karim sebiyê xwe birênim. Ez li tûnê Musulmana yardım ez dixwazim tu yardım bikin ez xwe rokê ber rokê bêm sağlıqa xwe qawşîn ji sağlıqa xwe bibim. Em çû fakultayê, fakulta jî me sewqî Îstanbulê dike divê gere hare li bitre Karaciğer neqlî be. Ji neqlê pê ve tu çare tune em ji xestê avêtin. Divê gere karaciğer neqlî bibî. Ji bo karaciğer îmkanê me tune behsa 100 milyar 80 milyar pere dikin. Ez aile xwe bi zorê geçirmişim. Aile nikarim geçirmiş. Kazê karaciğer karaciğer şükür tune. Tüm hali durmam gelişmem tune. 13 sal e ku ev êş pê re ye. Ti madî duruma me tune ye. Wê royê denge xeybî pê re çêbû. Ji heftê nagê heftê jî tedî xera bû em wî dibin xestê. Acîla vê derê, tuxtorê vê derê ji xwe nikare qariş bibe, raporê wî tehlîlê wî dirêne nikare ti tişkî jî pê re bike. Me hewalê fakulta dike. Fakulta jî wî 4 û 5 roj yoxin baximê de ma piştî yoxin baximê wî derxiste. Tehlîlê birî wî ê merivî wî temam girte go bulaşıcı go ji bavî wî go bavî re ev zerik heye go nabe go yanî ti tehlîl ê kesî lê nehate ku bibe. û go çarekî ku ez bikim tune ye go çare destê min de tişkî tune ku ez bikim go nikarim îlaçkî jî dê bidimê kezeb nemaye kezeb hindik maye. Go gerekî hûn wî yanî kezebê jê re ray bikin ku ez wî hewalê Îstanbulê bikim go kezeb hebe ez ana jî we hewale dikim tune bû. Destê me de tune bû. Em jî rica dikin ji herçî birê Musulman e Xwedê û pêxember ji teva razî be çi bi kî qediya xêra xwe hema her yekê tişkî bişîne. Ez hez dikim ku kulfetê me baş bibe 5-7 sebiyê min in diçin mektebê wela dûrma min tune ye ez xaniyê kirê da me xanî jî tune kesî ku li min rêne jî tune ye. Ez hez dikim ku bin yardımcî hema çi bi kî qediya bişînin û belkî îşallah raya Xwedê baş bibe û nava sebiyê min de be ez wî dixwazim. Xwedê û pêxember şerçî birê Musulman e Xwedê ji wan razî be me hawara Xwedê heye hûn jî bin xwediyê wê xêrê îşallah Rebê alemê ji tûmî Musulmana razî be. Hema çi kî qediya hema îste 10 milyon be 20 milyon be 5 milyon çi kî qediya li gorî qeweta xwe. Ez hez dikim ê yetkîlî ji me re sayî derê. Başkanê û qeymeqamê Cumhurbaşkaniyê çi ye? Bira werin halê min û zariyê min û kulfetê min bibînin. Bira werin tişkî her tişt xwe açık e, tişkî gîzlî tune ye. Her tiştî zanin û bira werin mala min birênin, duruma zariyê min birênin, halê min û kulfetê min birênin. Ez hez dikim başbeqan were ku halê min û zariyê min bîne. Di vî halî de ye ez bi xwe pîrekim jî ez diçim ez dîlekçekî didim ew dîlekça min davêje sê meha. Ew dîlekça min davêje du meha. Wî du mehî dide min 100 milyon pere. Ez wê ro çûme min dîlekçe yaz kiriye ba muxtarê xwe. Muxtar min şandiye got here bide müdür. Ez çûme ba müdür min wî dîlekçê daye. Min dûrma heya mêrê xwe tev ji wan re gotiye müdür jî bi halê min zane. Zaten qeymeqamê vê derê jî ji xwe zane tev jî zanin ku çawa ye tev jî kulfetê min jî bîle nas dikin.